بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الملك القدوس السلام الذي أكرمنا وأعزنا بالإيمان والإسلام، والصلاة والسلام على نبينا سيدنا الأنام محمد حبيبه الهمام، وعلى آله وأصحابه الكرام في الليالي والأيام إلى يوم البعث والقيام. أما بعد، gelê musulmana ji eqîde îmanê dersa min ê îro وإن قيل الإيمان مخلوق أم غير مخلوق، eger hate sual kirin ku îman mexlûq e an xeyrî mexlûq e, feqûl bêjin huwe hîdayetun we îqrarun, bêjin heçî ke îman hîdayet e we îqrar e. Emme el-hidayetu fi'lu Rabb, zanibin ku hîdayet fi'lê Xwedê Teala ye. Xwedê Teala hîdayet bi Rabbil Alemîn Ezze we Celle. Fe geyru mexlûqin, çi ku hîdayet ne mexlûq e. Fi'lê Xwedê Teala Ezze we Cel ku hîdayet bi Rabbil Alemîn Ezze we Celle. Wa amma l-iqrar heçî ke îqrar fi'lul abd. Em dibêjin amentu billahi ve melaiketihi ve kutubihi ve rusulihi vel yevmil axiri ve ila axiri em baweriyê tînin em îqrar dikin bi Xwedê Teala û melaiketê Xwedê Teala û bi kutubê Xwedê Teala û bi rusulê Xwedê Teala û bi roja qiyametê xeyr û şer ku ji Xwedê Teala Ezze we Cel û piştî ku em bimirin em ê bêne be'skirin, em ê rabin. Ev heçî ke îqrar fi'lul ebd fehuwe mexlûqun ew mexlûq e. Ve în qîlel îmanu mujtemi'un em muteferriqun. Eger ku bête sualkirin îman yanî cem'e we ya muteferriq e. Yanî îman komkirî ye we ya belawela ye. Feqûl, bêje, Mujtemi'un indallah, îman li cem Xwedê Teala komkirî ye, cem'e, we muteferriqûne beynel mu'minîn, û heçî ke îman di nava mumina de hatî behravakirin, hatî behravakirin. Her însanekî îmana wî ne weke hevdû ye. Hinek îmana wan kamilî mukemmil e. Hinek îmana wan zeîf e. Hinek îmana wan normal e. Îman heye ama li nava mumina Xwedê Teala îman behrava kiriye. Xwedê Teala me we bigirin înşeallah ji wanê ku îmana wan kamilî mukemmil e. Ve în qîle ma cesedul îmanî Eger bête sualkirin cesedê îmanê çi ye? Bêjin feqûl cesedê îmanê huwe selewatul xems pênc wextê limêjê yanî limêja ferz cesedê îmanê ye. Cesedê îmanê çi ye? Pênc wextê limêja ferz e. Ve în qîle mâ kebidul îman Pekî kezeba îmanê çi ye? Kezeba îmanê fequl huvel Qur'anul mektûbu fil mushafiş şerîf Kezeba îmanê Qur'ana şerîf e. Qur'ana kerîm e. Ve în qîle mâ lisanul îmanî Zimanê îmanê çi ye? Fequl huwe zikrullah Zimanê îmanê zikrê Xwedê Teala Ezze we Cel. Ku mero zikrê Xwedê Teala bike, piştî niha wextê ku me dirûnê li cemaetê disekinê, di camiyê de Xwedê Teala Ezze we Cel Dibê camî bexçakî ji bexçê cennetê ye. Wextê hûn çûne tê de ji xwe re xwe xwedî bikin. Îca wextê ku mero di camiyê de weka niha sohbetê dike, Xwedê Teala sekînetê nazil dike ser mero, meleket têne heffetil melaîke. Meleket dora me ro îhate dikin û wextê ku em rabin dibêjê Xwedê Teala qûmû mexfûra. Rabin Xwedê Teala wan efû kirin we ma zalike alallahi biezîz yanî ku Xwedê Teala gunhê me we temama efû bike li cem Xwedê Teala ne gelkî zor e. Me got Me got cesedê îmanê pênc wext limêj e. Me got kezeba îmanê Qur'ana Kerîm e. Me got zimanê îmanê zikrê Xwedê Teala Celle Celaluhu. Ve in qîle ma wechul îman Pekî wechê îmanê çi ye? Fequl huwe es-sidqu fil kelam Rastbûna zimanê merov ku merov derewa nekî. Wechê îmanê rastbûna zimanê merov di ştexaliyê de. Ve in qîle ma fesedul îman Ê ku îmanê fesidînê îmana merov zeîf dikê çi ye? Fequl huwe terkus selah. Gelî cemaetê, tiştê ku îmana mero zeîf dike, tarikus-sela iyadu billah. Limêj di dînê îslamê de ehemiyeta wê zehf e. Xwedê Teala Azze we Cel kem we kem di Qur'anê dibêje limêj kin. Limêj weke ku me got cesedê îmanê ye. Ji bo wilo însanê ku limêj neke îmana wî nixweş e. Îmana wî heye ama îmana wî nixweş e. Îmana wî îfsad bûye ille divê tedawî bibe. Ve in qîle ma fesedul îman fequl huwe terku selatul ferd. Yanî mêja ferz ku mero biterikînê dibê sebebê ku îmana mero têkevî îfsadê nixweş bikeve. Ve in qîle ma tacul îman. Pekî taca îmanê çi ye? Fequl huwe teqwa. Yanî wextê ku mero bixwazê îmana xwe taclandirmîş bike, tacekî bide serê wê ne, ew çi ye? Tirsa Xwedê Teala teqwa. Teqwa çi ye? Ku mero ji Xwedê Teala hez bike, emrê Xwedê Teala bi cih bîne û tiştê ku Rebbil Alemîn Ezze we Cel men'a me jê kir, mero xwe jê dûr bike. Tirsa Xwedê Teala teqwa bi me'na hezkirin, bi me'na muhibbet û bi me'na tirsê. Yanî rica, xewf û rica. Ji Rebbil Alemîn ez hez dikim, ji ber ku ez jê hez dikim ez guneha nakim û ji ber ku Rebbil Alemîn Ezze we Cel ez jê ditirsim ez xwe ji guneha muhafaza dikim û jê hez dikim ez emrê wî bi cih tînim. Teqwa. Taca îmanê teqwa ye. Wettaqwa huwel îctînab ama yedurru fîl axire. Teqwa tiştê ku zirarê didê axireta mirov, ku mirov xwe jê muhafaza bike. Îctînaba ji guneha û kirina emrê Xwedê Teala Azze we Celle. Ve în qîle eyne wetenul îman? Pekî wetenê îmanê li kur e? Fequl huwe qulûbul mu'min. Wetanê îmanê qelbê mumin e. Lewra îman di qelb de ye. Dibêjî eger hate sualkirin wetanê îmanê kure tê bêjê wetanê îmanê qelbê mumin e. Fequl huwe qulûbul mu'minîn we în qîle lekel îmanu fîke em ente fîl îman. Eger hate sualkirin îman di te de ye tu di îmanê de ye. Fequl ena mu'min elhamdulillah ez mu'min im wel îmanu sîfetî. Ez mu'min im îman sîfatê me ye gelî musulmane gelî cemaetê. Ve în qîle el îmanu kem new'an. Înşallahu Teala sibehê ku em mane sax, piştî Xwedê Teala sibe em ê vêna dewam bikin. Em rica dikin ji Xwedê Teala Ezze we Cel ku îmanekî kamilî mukemmil bike nesîbê me û nesîbê we û Xwedê Teala xêra we qebûl bike we hifz û muhafaza bike. Van dersê hanê ku em dewam bikin înşallah berekat û fiyûdat tê hene û Xwedê Teala roja qiyametê mukafatê me bidê me. Û wextê ku piştî nimêja sibehê mirov nerazî heta ro bavêjê, Resûlê Ekrem eleyhî selam dibêjê, Însan ku limêj kir û berê xwe da quble û zikrê Xwedê Teala kir heta ku roj bavêjê, Xwedê Teala Ezze we Cel mukafatê hecek û umra didê bê tammeten tammeten tammeten. Îca diriciya ji Xwedê Teala ku mukafatê hec û umrakê bidê me temama. Wa axiru da'wana enil hamdulillah rabbil alemin. Lillah el Fatiha.